Dayê tu bi xêr hatî, kerem kî tu kar qal bikî. Xêr derî Xwedê ji te razî be. Diya min ez qala heyata diya xwe bikim. Erê. Heyata diya min çawa çiye? Tiştê ku carna em rûdiniştin, min digot ya dê hela min digot hela qala xwe bike. Îca qal dikir qala heyata xwe dikir. Qala jiyana xwe dikir, erê. Ha, qala jiyana xwe dikir. Îca pîra me pîrekek pir bedew bû diya diya min. Diya min bavê xwe nedî. Navê bavê diya min Dawid e. Zarok bû. Wî yanî nayê bîra wî. Şepêşe salî bû. Û ew xwe bi xwe hebûn. Navê xwe wê Bozoyê bû, navê diya min Zacîle bû. Îca rabû bavê dere eskeriyê. Bavê dere eskeriyê û li eskeriyê çiqasî wî diqede ez nizanim welayeta Diyarbekir dûrî dera be li wir wefat dike. Wefat dike. Hema ku gava li heyatê bû jî sê heb ku navmaliyê me mala bavê me hebû. Diya min got. Ê xizmeta wan dikir. Ê xizmeta wan got sê heb. Got keçik bûn. Tev de keçik bûn. Got xizmetçiyê wan bû sê heb jî cotkariyê wan rêncberê wan bû berê cotê ga bû. Bi ga cot dikirin. Sê heb jî rêncberê wan bûn. Got îja diya min wek xanima bû. Erê gund bû jî halê wan xweş bû. Got bavê me got digot bavê te nedihişt yanî ez rabim. Got ewa ser xaniyê radiketim serê sibê tav derdiket got sîster min vedigirt got digot heya nûra ji xew rabe. Way hene ê ku kar dikin hene. Werê wer hasilî Xwedê pêr nedû ma bavê wê îcar eskeriyê wefat kir hew her du keçik hebûn hîna her du keçik. Dimîne çendakî çiqasî dere heya mîadê yanî zilamê yê ku rehmet kirî heya mîadê wê diqede û xwediyê wê ser zarokê her du keçikê wê radikin û dibin keçikê wê jî nabin. Keçikê wê teslîmî metka wan dikin, metka wê dikin û pîra min dibin. Pîra min dibin, ciya min dimîne, ciya min hîn bîr nabe heya ku. Çend salî bû ciya te? Ciya te çend salî bû, xwe wê çend salî bû? Xwe min got sê salî bû, demek wî ji xwe xwe meztir bû, çend salî bû ez nizanim. Erê. Goja rabû ma li ba metka xwe ma werhasilî got min tade jî didî. Tade jî didî got zarok bûm got metka min jî ji min bî bû. Hew lawkî wê hebû ew jî de diyaşê diya min de bû. Navê layê wê çi bû? Navê Bedran bû. Got îcarê ma got emrê min bû 10, 11, 10, 11 bû nebû û got me ji xwe re dilî berê got me dilîst nav sêleka dilîst heya em mezin dibûn. Got me dilîst got min dî me dikan ba min kir. Me dikan ba min kir got za cîran min hela wer. Got ez hatim got min got çi ye qeyîn got me dikan min yanî xwedî dibên em ê te bivin ya. Ew jî çavê wê lê dibê ez ê wê mahrayê ji bo bibirim layê xwe. Got hela wer got ez hatim got min got çi ye me dikê. Got min dî hat kitanik bi serê min dakir û cil li min kir. Got bira xer zanibe tu bûka min î. Qîza birê min xwe şikê xelkê çav berdê. Lawê wî jî zarok e. Got ez jî zarok im. Got tevî kitana xwe derim dilîzim. Lawî jî dilîze ez jî dilîzim. Em dilîzin. Heya ma werhasilî heya ku me bîr bir. Heya bîr bir heya pêş şeş sala jî got em nezewicîn. Ma ma got îcar jê pê metka min birin. Got metka min birin, got metka min hîn ku nebiribûn. Got min dî rokê yekî apê me hebû navî Birahîm bû. Got min dî hat got za cîra min got metka min ji wî apê min diqeherî. Got navî Birahîm bû got jê re digot Mihik. Got min dî hat got za cîra min warqîlek tune warqîl jî çawa ye dixin nîre stûyê ga ye ê cotin haletin hûn nizanin me diye we nediye. Got warqîlek tune ye got min got wele apo ez nizanim. Gomdî rabû çû nav ciyê dar bera geriya, tişt nedî, derket got wele za cîra min nedî. Got çû, got çû min dî metka min za ji ku hat gomdî got za cîrê mehek hatibû çi? Got wele metkê gotiye hela ka warqîlek tune ye niza çi got çûye geriya qey nedîtiye. Got hela wer bira hela wer bira. Got ez çûm îja kûpê wan jî şûna hew haye ha kûpê wan mezin e. Ê kapeka genim dixinê, genim dibirin aşê, berê kapek pê diket. Got min dî got hela wer wer destê xwe xist vî kûpa. Belkû bi nêrim kapek tê de ye. Got min got wele me dikê na wî destê xwe çima xist kûpa ma hat geriya li o tişt nedî çû. Metka em çûn niza kê rê got ji min re bû miraq got min got çima metka min wer got ma kûp kapek tê de ye çima divê destê xwe nexist vî kûpa. Got ha bîrbir bûm ha. Got îcar rabû çûm got min destê xwe xist kûp got heye sênîk kapek tê de ye binî wî tu zegrêkê zêran e. Zêrê lîre. Zêrê lîre ha wer pir e wer zengîn bûne. Son xwar. Û got min dihat deng nekir. Got got lo me metka min got hela nerî ne nerî. Got ma xwediya metka min zanibû zengîn e got tevî got wê bir tevî zêrê wê jî wê bir. Rakirin birin. Wa te lawê xwe zewica. Eya dawa çi dikî? Hew wele mê te vil. Berê we rê bû nediştin rûnê ser zarokê xwe kurê min. Gama zeman wele nayêm nizam çi nizam çi wele bû birin. Gundê wan Haciyê bû ne were? He gundê wan Haciyê Haciya Kîka. Haciya Kîka digo Kîka yanî a Qizilbaşa başxa a Tirka a Kîka başxa bû. Îca ciya min ji mala min cê dibû îca Haciyê sê ber bû. Berik mala keyê bû. Berik mala yanî bava bava. Berik jî mala sima bû, berik jî mala min cê dibû. Ewra bûn Haciyê. Pir bû got malê gund pir şên bû. Gundê Bismil girêdayî bû. He he qeza Bismil. Qeza Bi Bismil girêdayî gundê wan. Bismil girêdayî. Neyse. Got rabû ma got îcarî em jî nizanin got çi me me dikan birin pê ve got tew tevî kitana xwe la ew jî em derin dilîzin ji xwe re heya êvarê dilîzin û tên malê. Ma got hebkî salik di du sisê got xelkê got kitan serê te eyb e niza çi. Got hebkî me jî fedî kir me neçû nelîst. Werhasilî got ma got hîne yanî ez neketim darê pîreka. Yanî min nizanbû çi çi ye û got rabû apê zilamê min. Got apê Bedran. Got Bakirê. Got Bedran. Got Bedran jî eyb çaxê min re ye ha. Erê. Got ha Bedran. Got min got got min dî got ha apo. Got kuro binê seyrana me ê berê ku bûna 16 û 17 digot nîr ji wan şikestiye di mal dimane. Gotiye seyrana min way dere 20 salî û axelertên wê dixwazin. Kî ku axereciya niza begara têr wê dixwazin ez nadim. Erê. Eger tu seyrana min meerkî, seyrana min aqil kemal e, mezin e, wê mala te zev bike. Xizmetçiyê we hene, rêcberê we hene. Pîreka te zar wê, tu zar wê. Erê. Hema ji bo xatirê mala te zev bike, aqil kemal e, mezin e, yana wê xelkê malê te telef bike. Erê. Ku wî jî deng nekir got ma apo tu zanî. Ku rabû qîza xwe lê me'r kir. Got qîza xwe lê me'r kir got hema Bedran nizanibû tew heye tune pîrek. Got dîsa çi kêfik li ku ba dawetik li ku ba çi li ku ba ez û wî diçûn. Werê bû. Got seyî got ez jî ne qehrîm nimizanibû hewî çi ye niza çi ye got min got qey tew diya min e. Got ero min jê hez dikir ha û got ew jî baş bû got ew jî pir baş bû. Wele got ma, got îca diha Bedran yanî bû xort, xortkî delal û ez jî got ez jî diçûm ber eynê gava got rûyê min rûjê çêdibûn. Hingî ku ez xweşik bûm. Çavê got çavê min şînî û bi nexş bûn û got rûyê min sor û spî bû. Û got ez wer jê hatî bûm, wer jê hatî bûm. Û wer rê bû jî zaten. Ne ku wê dibû. Û got rabû got Bedran jî ebe de xatirê min wan yanî baş bû ji min re baş bû. Û got seyro rebenê got hema ebe de hema digot ez bira qel ber malê bim hema min carek ku çawa dikim bikin. Û got ma got xwa Şêx Evdilkerîmê ji mala bûbê bû ew jî keçik bû û qey cahil bû û got çav bera zilamê min da qey wî jî çav berda yek çawa bû got hevkê wa wî çav qiniya wî jî hebû îja. Wele gozêr got eger tu bê min bixwazî ez ê qelenê xwe ji kîsê xwe bidim. Qeyçaxa qelen bû he. Wer gotin ji devê wan ew çûne mala heq in mala neheq in. Min digot qala heyata xwe bike wê jî wer got. Got rabû neyse got ew anî. Got ku ew anî pê ve mala bû bê bîna wan teng e û rikna wan mala bû bê ye kes nikare ji wan xeber bide. Got ebeden ku îca gava ku bihata me her kiribû anîbû got gava ku bihata ku yanî zilamê me li orta min û hewya min ya rûniştiye li ba me rûniştiye got derî li bin guhê kewa radixist li bin guhê dîwar radixist got şêx şêx got yanî zora wê diçû ha got pir diqehirî. Were got pir diqehirî got îja werê werê û îja got zarokê me jî çoy bûn ê wan jî çêbû werhasilî îja got zarokê min hebûn got îja bêriya me got em çûn bêriyê erê xizmetçî jî hebûn got îja em çûn bêriyê got ê me jî xizmetçiyê me hebûn got îja em çûn bêriyê bêriya me dûr bû got pezê me pir bû. Û me çû bêriyê ku ez dihatim heya ew sêleka min keçika min li şîr bû û havîn bû û germ bû ku heya dihatim ku ew keçika ku her du hewiyê min ew jî bebekê wan hebû ku rûdiniştin ku bebekê xwe şîr didan ku xwe keçika min jî xwe şîr radikişand ku bi wetfa ku wetfa xwe min hebû îca ku a biçûk jê biçûktir. Goja wê jî qey xwe xwe dibir ba wan. Goja xwe li wan radikişand nerî şîr din zarokê xwe. Go îcarê got go keçê xwe xwe wê dibe. Çav zarokê me dikeve şîr dixwaze. Go îca ez dihatim ji bêriyê go wî firik şîrê germ hema min diday. Me av me av nedida zarokê xwe go heya şeş meha. Ev got go were. Got go melek şîr din wan. Go wer digo go em jî me wer aqilê me wer digiyandê. Û min jî wer kir zaten. Me got qey edet wer e. Wer hasilî got îca dibûm dîsa min ê firik şîrê germ biday dîsa zê biçûma heya bêriyê îca dîsa. Wer ê wî awî. Wer hasilî sêlekê wê ê got keçika min mir. Piçik ziwayî bû mir. Keçika min mir. Got ma got îcarê got Xwedê Teala got Bedran ne li mal bû zilamê me ne li mal bû. Zilamê me ne li mal bû. Got îja ez hem her kê di xanîkê xwe de bûn ha. Got em ne di xanîkî de radiketin. Her kê di xaniyê xwe de bûn. Got îja orta me û hewiya min a ku xwaşê Evdilkirî got tedî îja pacek guha biçûk tê de bû. Meriv tedî şipiya ba meriv hevdû didî hundirê hevdû didî. Got îja ê wê lawikî wê hebû. Got ê min jî Xwedê cotik da min got Hesen. Ev Hesenê xalê te. Got Hesen û got ê dijî me navî kir Miheme. Me kir Miheme got heftekî ne hîna. Heftekî ne û got çima wê me got berê donê çira bû çirê îdare bûn. Û got donê çire min qediya û ez jî nexweş im û got ez tariyê de me. Wan sêlekê heftekî tariyê de me. Got rabû ma got min dî Bedran hat. Ku hat malê, dengê wan tê, lawkê wan jî ku navî Emer bû. Ku min dî hat, got heyda Seyra Remen got kesî nizanibû Hecî Seyro heye tune ji xwe. Ku hat, got bi lawkê xwe şa bûn. Bi lawkê xwe şa bûn, got her du sêlekê min giriyan, tariyê de. Giriyan, got min dî got dengê sêleka tê. Wele got min pacê re li wan dinêrî. Go, go yanî yanî ku hewî, hingî ku zor e hewiya ku tama meriv tune be, go yanî bavê meriv ber mirinê be merivê hela ew dibên çi ji hevdû re. Go hingî werê ya. He. Û go îcarê go min dî go dengê zaroka tê. Qey zacê ketiye nav ciya. Go erê. Go Xwedê çi daye? Go Xwedê cotik lawik daye. Ha zanim go wê xezeb ji wê çavê wê de ye. Wê xezeba wê wer lawikê me jî keve. Bedrango yanî? He go Bedrango. Bi devê wan û çûne mala Heq. Go min go devan sêleka ya bimirin ya rabin. Ez ne mal wî sî û tarî li wî gundî disekinim. Ez ê dî bim axva şerq û şam vexwim. Go hema ew ja bebekê min giriya tarî bû. Û go giriya giriya nesekinî û go carkê min tevî pêçe kir û go ê hevalê Hesen. Got hema min got çima tu pîçê bê bav ez mirim wan re. Ez ê wiha bikişînim û her carê sêlekê me hebin û xatirê wan tune kes li wan nanêre. Got ew gede hema şaqîn pê ket giriya û sekinî. Sekinî û got ma got heya dinya rohnî bû û got deng ji zaro lawkê min nehat. Û got min anîm lawkê xwe deng jê nayê. Gom anî pêsîr derxist yanî min ez şîr bidimê gom dî got lawik ew bûye giyaştî. Derxwar. Giyaşt derxwariyê. Got lawikê min mir. Got ana tim û daîm ez dibînim yekî nexweş ser destê min e. Got ji qehra ha got pir zor bû got got zilamê meriv got bêxezeb çavê wê dê cotik lawik anî wê xezeba wê bê lawê me keve. Û îcarê û got ma neyse. Û ê Hesen wê xwedî kir. Got Hesen jî got min anî. Kumî wî zîv û zîvik û hîvik û şewk û tişt û pê ve kiribû, xirxir û pê ve kiribû got min jê hez dikir kum dan serê wan. Û got carkê got kumî ketibû çavî ew niçkê ê ewa pê ve şewka pê ve. Got çavê Hesen çikiya piçê hewr hatibû ser çavê xalê te Hesen. Got çavê wî çikiya. Goma Deyja Goma Hesen û go Ebdo û go Wetfan e. Go îca rabû ma go min go wiha nabe. Go îca Hesen hebkî firoke bû go ez ji xwe re derim. Ew her seyî ji Bedran bûn ne were? He? Her seyî ji Bedran bûn. Erê Bedran bûn ya. Em heme hey min. Erê. Erê. Go îca rabû go min tişt qibale digirtin. Nîsik, nîsik diçandin got min qubare digirt wek zilama min peqê xwe. Got min paregî dikir. Got min liqat dikir. Got min hema tev çê dikir. Got tu çi bêjî min dikir û got te got qey tew îja ez ayrî bûm got tew halê min xweş bû. Got wer halê min xweş bû got yanî ku got carna got digotin got pîreka got bi wan re çûm kerenga got got keçikê keçikê tu rayî jî axê ax destê te bi zêr ve got xela bû. Gava berê ku ez zarok bûm. Derî me em viya li vir bê min got gava berê zarok bûm got îja me dika min em pir zengîn bû got nan lê dixist got nanik dida min got min jî xela bû got min digot ana birçînê Got min anî pişt da pişta xwe. Got min anî dixist vira xwe. Got min yê dixist vira xwe. Yê dixist vira xwe, yê dixist vira xwe. Pişta xwe ser girê da got min ji wan re dibir. Got pir bû. Got min ji wan re dibir. Got îja birçî bûn. Got çimkî em bi rê çûn got min dî di lukum in. Got min got xaltîkan za çîkê çima tu wer lukum î? Got la wele îro sê roz e wade bi devê min nebûye. Pel û pincar danîn ha. Tişt tune bû ha. Got rabû got îja min got xela wê ciya min zarok bû hîn hey neze gava nezewicî bû ha got îja ji min re digotin keçikê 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 tu rayê jî axê ax bi destê te bi zêr be. Got la got îjarê werê heqeten got ez bûm pîrek jî got hema min çi dikir got berket tê de bû. Got min çi kar dikir berketa Xwedê tê de bû. Û got îcarê ez cihê bûm got halê min xweş bû got ez diha got îcarê me agirê xwe da da got min sêlekê xwe re Ew dikir ku min ji wan tişt digotin ku wan jî dîlan dikir Wesfa û Evdo ku Hesen zarok bû zaten. Got kêfa min cî bû ku min digot bila ez wan nebînim. Ê got îcarê îcar ji min nedigerî. Got ji min nedigerî eşkere na eşkere ne digot pîreka min heye tu neyê zaten. Got were got min nerî nabe. Got îcarê min rabû got çûm li xatê gava Rehma Xwedê li miriya li wan bijî. Got dê hewiya min got, got min tûrê xwe avêt piyê xwe, ez ê herim li qatê bînim, ez ê çêkim qûtê xwe datînim. Û got got min pîna Li qat çi ye? He? Li qat çi ye? Li qat ê ku gawa pale dikin simbil dikevin, ê din me îsan derin ji xwe berev dikin. Got wer jî dikir û got min qibare digirt min paleyî jî dikir. Got hema tu çi bêjî min dikir ha wer jî hatî. Go îca rabû go min dî go go rehmetî go hewya min go go lê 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 go li te be li wî tûriyê jilikê bi min lê te be li wan pîçê piyê te yê bêbav be. Go wer jî aciq didan min. Go min kir nekir min îdare nekir berdana xwe xwest ha. Go min nebû. Go min nebû go min got çima ez bin mehra wê de me. Go her carê tu lawkê min î. Cîkî li me bibîne îca sêlekê bi zikê min keve ez ciwan im û wir ji min îsan ji min re bêje ez ê çi bikim zarok ez ê çi bikim ji vî ya wî. Aqet tehiyat. Go min got na berdan û berdan go min kirin go me hevdu birin anî bin û anîn û hat min berda. Em hatin mala go ez çûm xeyidî. Go rabû hat dû min go min got ku tê dinya gir e werî mala mele min berdî ez ê bêmiyana ez nayim. Çimkî te'ma min tune û kesî min tune û te'm û niça dixwim. Bira hêç olmese bira ez ji bîbim ji xwe ser zarokê xwe rûnî ji min çêtir e. Got werê got min dî got temam bira be. Got ew jî diha li me nenerî ha ebeden li me nenerî ha. Got çimkî got got xiyar ji bajêr dihatin got tişt hekîba wî de bû. Û zarokê min bera dûyî da. Go go neda wan. Go ciya min go ma Bedran zarokê te ne tu tişkî bidi wan jî. Go ez ê guyê kûçikê bidim wan. Ê go mala madem madem tu nadî wan tu li wan nanerî diya wan wan dev ji wan berde. Go ma berê berdaye. Got yanî wer bû bêtehm bû ha got min xwe da berdan. Got îcar rabû neyse got min binya gire tê werî min berde ez ê werim. Ya na ez nayim. Got temam bawo temam ez nikarim îcar her ro di ro wele. Na ne lazim e ne ne lazim e. Got hatim mala mele got min dî mele li me nerî bû wa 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 bedra heyf û yazix yaw. Çawa însanî tu? Got min dî got wele ha çak ew berdana xwe dixwaze. Ê got wele berdana xwe dixwaze hûn bi xesî hatine vira û hema tu hatî hatiye berdan tu mêrkê henîfî û fitiya te tu cayî tu bi xweşî jî vayî hatî tu berdidî zaten. Fitiya te tu dera dernakeve. Tu poşman bî jî dernakeve. Wer wira got berda. Got ma. Got ma çima bi dizî mehra min navêtiye hikûmatê. Hinik birî niha ji bo min li kar ser xwe qeyd kiriye gotiye zacîre me qey wê çaxlê nedipirsî. Û tiya wê li kaxetê xistine û kirine û mehra wê jî avêtiye ber xwe û ewra ciya min yanî avêtiye ber xwe navê zacîre û cuzana zacîre û sewadiya zacîre. Bedra wer kiriye. He. Mehr jî li ber e. Got îja rabû got te dî got çû qey got xwe ji daye berdan got îja mehkeme niza wî gilî kir niza wê gilî kir çawa kirin se got îja min çû mehkemê îfade dibûn. Got îja hakim digot got îja min dikir cîr cîr. Got min digot Qur'ana Mihemed dinyayê de navê min pîreka vî mêrkî. Du heb aniye ser sime û du heb aniye ser min û tema min tune ye û li min nanere û tehm û niça didin min ez nikarim îdare bikim. Got hakim digot got yewaş konuş yewaş konuş. Got ji mir digot. Ew jî kurmancî dipeyivî ya. Got îcarê got got wilan got qey jinê vê dinyayê giş aşiqê te bûn. Te du jin aniye ser vê vijin kawaya. Ê got wele qeder qey were çê bûbû. Temam. Werhasilî ew jî çû zaten hat berdanê. Gotiye ku tu anha li vir bernedî ew mêr bike 10,000 yê wê jî hebe tê qût û nifqê wê jî bidî. Ê gotiye ku werê be ma ez ê berdim. Got bernedaya bi hikûmatê. Erê ji bo mal. He ji bo he. Û got îja gotiye wer wer kir. Malê wê firotibû bi sixtetî firotibû zaten. Malê bavê wê. Erê û got îja rabû ma wan got ma got min got ez ê ser zarokê xwe rûnê. Got halê min jî xweş bû got min pîna elok û mirîşkê xwe min bi hosta da lê kirin. Got hingî pir bûn. Got hema malê min te digot qey Xwedê Teala tê dizê. Wer halê min xweş bû. Halê min xweş bû û got min berdabû jî û got îja min derî asê jî dikir got dihat derî dixebitî ku bê diba bikeve. Û got fita xwe geriya. Got fita xwe geriya got çû ba kîja melî got dinyayê de fitiya te tune ye mêrkê Henîfî tu hatê bi xweşî jina xwe berdaye û fitiya te tune ebeden. Got çû ba mala tornê Sê Evdirehmanê Axtepî. Got her du dinya li balê yek û cax bû. Got çû ba wî gotiye ez karim fitiya te derxim. Kitêba bavê min î çar mesel li ba min heye, ez karim mehra xwe û bira li hev helal bikim. Got wer gotiye. Got qey wê fita wî derxistiye. Got ew çiye li fitê digere. Û got ê min jî pismam aniye min xistiye birê min tune. Min xistiye hundir, min aniye malê, jina xwe re gotiye tu wê bernedî. Ez ê herim kar û rehela wê bikim, bêm daweta xwe wê bikim. Ya wer serê wê kir, ez ê wê li qarşî çavî wî bime'tim. Pismamê wê gotiye. He? Pismamê pîra me zacê gotiye. Hey pîra te zacîrer gotiye, me pismamê wê gotiye. Pismamê wê jî xurt bû di gund de çend pismamê wê. Navê navê wî çi bû pismamê? Bişar. Û got îja pîraka wî jî heye. Û got derî ser min kilît kirî. Û kilît daye jina xwe gotiye tu derî vekî ez ê te bikujim. Ez ê bin xetê kar û rehela wê zêra her tiştî jêr bikim û bêm daweta wê eşkere jî bikim. Madem tiştê ku hatiye serê wê ez gerek wê bi xanim bikim. Got min got Wesîle ew çû got min got derî li min veke ez ê herim ba zarokê xwe. Got wela newêrim Bişar bê eyn wê min bikuje. Got min got keçê Bişarê bi ra bê min mehr ke binê ji ber hewiya ez ketime vî halî. Û wê min bi hewiya te ke ê a baş û a delalî wê ez bi ma tê herî ber şekala. Wê ji min xerabtir bê serê te. Min berde ez herim ba zarokê xwe. Wela xebera te. Ez ê te berdim. Hema çi dike ji min bira bike. Got jî ez hatim ba zarokê xwe wer hasilî. Got werê û ji helo jî bavê min jî bizine. Mêrê wê dawî ya bavê min Mistefa. Got ew jî kên gundê wan nêzî hev dîye. Pîreka bavê min merva diya min e. Bavê te ji bina mabû? Bavê min ji bina mabû. Ê jî hatibûn Melemûs. Îja piştî ku wê carê pîreka wî diçû dihat digot nê zarokê me tune, keçikek wê got çêbû û mir hew digede anî got pîreka mezin bû. Mistefa, kalkê me Mistefa navê bavê wî çi bû, navê pîrka wî çi bû? Navê pîrka wî? Navê bavê wî çi bû, navê ciya wî çi bû? Min xwe şaş kir. Navê ciya wî Edalet bû, digotin Edê. Û navê bavê wî Ebdulezîz bû, digot Gezo. Wanê paşnavê wan Dax in. Erê, erê paşnavê Erê, o îca rabû got îca ew dewçû dihat û got wer bûye havê Xwedê kiribû, got mêr nedikir wele. Got ji min negeriya, ne pisma û ne ew. Got got carkê ez gerek dîz bînim. Ê ê, ê got zarok ez zanim zarokê ez berê nedidan, zarokê wan nedidan wan. Û got her sê zarokê xwe em hiştin. Û got min Mistefa kir, ew jî bi jin bû zaten, zarokê wî tune bûn. Û got li ba wî jî got zarokê min çê dibûn, du sê salî dibûn û dimirin. Ew jî çend zarokê wê mirin. Yanî derdê ku bi serê wê hatibû nê serê gurê serê Tu tenê ma jê man û rê ji ji kalkê me Mistefa. E e ez Mistefa ez tenê ma. Mir navê lawî Ehmed bû yek jê nizanim çi bû ê Hesîna bû navê qîza wî Bedîe bû. Ez nizanim behiya çend zarokî wî pêşe zarokî wî ji diya min rehme mirine. Ez mame. Ez û xwa xwe jî qey hebûn ez û xwa xwe. Ez û xwa xwe hebûn demek ez xwa xwe mestir bûm. Navê xwa te çi bû? Navê Hesîna bû. Qey ez xwa xwe mestir bûm. Îcar rabû em nexweş ketin. Îja bavê min pir zarokî jêr nedima, zarokê xwe hez dikir îja. Îja got eger her du keçikê min ku rehet bibin, du heb noginê min î kel hene. Noginê kel yanî wê îsal kel bixwin wê bizên. Got ez ê her duya jî ji wan re bi qurban kim. Û got çûn îja rê guhê wan birîn. Guhê wan dibirîn ha. Ji bo ku xwîn jê bê, xwîn dinya wî ewa danê ku ji wan dikirin qurban. Got, Ê a te ji a te re birîn got xwîn jê hat eniya te dan û got Ehsîna birîn û sipî derket. Birîn sipî derket. Got ji ber negeriya ha. Îja ew rehmet kir ciyan bi ser wan dikira dîn bibe ha dîn dibû ha. Ser layê xwe, ser qîzê xwe, zariyê xwe li alî kêştibû. Û ê bava wê min jî dindê jêr nedima dimirin. Werhasilî Xwedê Teala wan bi rehma xwe şa ke înşellah bi îzn û qeweta Xwedê û wan jî xêr nedî û pîra me jî xêr nedî, diya me jî xêr nedî ê me jî şikir ji rehma Xwedê re deka îro wa waya derbas dibe. Rast, rast e. Soyadê mala ciya te çi bû gava bavê wan Qaçmaz bû? Qaçmaz. Ew ê mala ciya te wan bû ne ba? E. Û ê mala bavê te wan aliyê bavê te wan jî dax bû. E. Ya ser soadiya qizixaneya diya min ê min derxist kêm dika min loma ne li ber bavê xwe ma. Tu ne bavê te û ciya te mana wan a melê bû? Tu nebû e. Ji ber wî ya bavê te anka mesela azib wefat kiriye. Erê azib bû bêkar. Di nifûsê di virê xuya. Erê erê. Erê loma. Îja gava ku kaxez got nifûs kaxetî dernakeve ne li heyatê ye. Got ser Xizirxana diya wê em ê derxin qaçmes loma ku were bû. Îja gava we tu zewicî ja kîmlik gava derxistin çawa çêbû? Û kîmlik got muxtar îmze nedikir. Muxtarê bina ma. He muxtarê bina ma. Ev Davûd car me teyî telefonî min dike û tornê me dika min e. Erê. Ji hêla zilamê diya min e. Îcar rabû ez çûm. Ez çûm haciyê bavê te wan nas nake, nizane. Ez çûm haciyê birê te jî heşt neh heft heşt salî ye ew jî ew ê min e, xormayê min e. Birê Mêdî. Mêdî. Ew ê bi xwe dibim. Ew ê bi xwe dibim. Îcar ez çûm haciyê îcar ew Dawid mir hat wê çaxan bina ma dî. Em çûbû bina ma gava mer'a wê heya çavê te dibire heye. Gund qismî. 10 xanî tê tune bûn. 10 xanî tê dê axlera bûya. Ne şên bû ha. Oca em çûn mala wan hîne Tahar Axa sax bû. Pîreka wî navê niza çi bû perdê bû mencê bû. Lemia ne Lemia Xanım. Na na Lemia Xanım qîza Hacî Ezîz Axa bû. Ew başka. Ew mala apê Tahar Axa mala apê wê ne. Apê birê wê ne. Birê Tahar Axa birê Lemia Xanım. Evet. Ha. Îca rabû ew pîreka xwe sax bûn em çûn wira xêratinî tedî di me dan çawayî û kî qîzan Mistefayê gezo me. Erê wele gola û guhabinê wa ya wî qarşiya wiha li palê bû. Çardaxê bi kerpîça lêkirî bû. Jora wî jî wek balkonê çêdikirin eyn wek meriv pîketa çêke. Wek balkonê jora wî jî dibên çi seyrangeyê niza çi ye. Hinek dibên dik, hinek dibên Na na dik li erdê çêdikin bin çêdikin ji xwe re. Ew ya du qatê wê xaniyê qatê dudiya li jora wî wer Ya dibên veranda ha. Veranda ji balkonê mestir e. Ha ha. Çêkiribû got ya jî hîn a mala bavê te hîn xira nebû yanî kerpîç bû jî. Got wele em ça em nas dikin got la wele law mezin bûne firsend destê me derketiye em ber destê wan in. Li ser zarokê xwe bû. Lawê wê lawê wê kîjan te muxtare te xwe ye niza çi ye. Heya vî Mihemedê Hecî Mihemedê lawê apê min divê em hevalê hev in. Divê em hevalê hev bûn. û muxtarê me got wele cizdanê zarokê min dernayê dibê gerek tu herî ciyê nüfusa xwe wa qeyda xwe yanî. Wele ez mor nakim. Gotiye heya muxtar mor neke dernakeve. Çi narê derdixin gerek. Got wele got qeyd ne got ez mor nakim. Çir tu mor nakî? Got ma ez dîn bûm ez mor bikim. Xel milka xwe ser xel bi pera xwe ser milka qeyd dike. Got ez ê ram bi destê xwe mor bikim bê tu ji virayî ne werê. Ne te nas dikim ne qetê. Werê werê. La kuro la min got la wê çaxan tişkî wê dawa tune bû milk milka. Min got ana ji bo cizdanê zarokê xwe dibêjim. Mektebkê cîkî me cizdanê wan tune ye em ne qeydkirîn ne li ber hevdû ne. Got nak. Ez hatim ez hatim çinarê gencek hebû yani normal xortkî yekî qert bû. Got xwe me min got hê. Got zilamê te tune min got heye. Got çima ew nayê tu tê? Ê min got çima Taha lawê Tahar Axa jî min dê hat bilê milê xwe xist li vê milê nüfus memûrî piyê wî û hevdû xewle dikirin dibirin ha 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 dikenin. Wek henekê xwe dikir ha. Got anha got rok din te li vira nebînim. Ji te re got. Ew mêrka got. Got zilamê te jêr ferze bira derxe jêr ferze bira dernexe. Gore dê. Tu pîreka ciwanî tu tê vira hezar terbiyesiz hene. Ebeden te li vira nebînim xwa min. Min xist serê xwe. Wek mîx bi serê me ji deliqin. Min got helbet tiştek bihîstiye loma. Bêcar dibêjin çi. Oca rabû ez hatim. Ez hatim ama min ewraqê xwe girt min got ala Mehmûd. Were derdxî dernaxî tu zanî ji min ew bû ê muxtarê binama mor nekir. De îcarê tu karî ê got mor nekir got hala ez ê îşî bidim dîn. O rabû çû lê gilî kir û çû bi zirf bi zora cendirma wî anî. Ça got ji vir e ça tu mor nakî tu. Hat mor kir ê hema dîsa li ser bavê min dîsa çênebû. Çimkî bavê min ne li heyatê bû. Şahid û şuhûd tu nebû. Qîza wî kesî ye. Erê hat mor kir. Mor kir îca cuzdanê min ji bo zarokê min derket axirî. Îca layê Çi bavê te wan ji gund derketin ma ew ji neyê gund bû. Ê de wê çaxa de dijminantî bû, teşqele çêbû, li hevdû xistin falan fîlan em nikarin bêjin wê ya. Bibêj bibêj. Dewletê wan ji gund derxistin. Gotibûn fîşek mişek berra deriyê xwe dabûn wana bibêjî. Ê erê fîşek berra deriyê xwe dabûn û germê xwe jî Hecî Ezîz Axa li Stewrê wê çaxa got mamûr bû. Erê. Û kurmanca kesî bi tirkî nizanbû. Ê wî bi tirkî zanibû. Îca ji li binama 1500 dolim wî kirîbû. 1500 dolimî wî tê de ye. Erê. Ê din giş ê mala kalkê min e. Erê. Kalkê te Abdülaziz. Erê. Erê. Îca lê kirîbû ma îca ew jî. Ew jî ketin gund ya. Erê. 1500 dolimê wan tê de hebû. Ketin gund îja ma zora wan çû werhasilî govana tadê li me dikin îja tiving berra deriyê xwe dabû qulqulî kiribû û genimên me xwe bi devê wan metka min qal dikir. Bavê min hîç qal nedikir zaten. Bavê min digot ez ê bêjim çi? Kîjan metka te qal dikir? Metka min Zelîxanê qal dikir. Erê. Digot qîza min waya bû. Û got genimên wê xwe nav gund rijandin û got çûn gilî kirin û Û got hatin got welle hînê got vana tada wan li me tê got vera tivinga berra me didin got genimê me gişî telef dikin û got waya nabe ê got ka şahidê te heye got şahidê me çawa tune ye got vay şahidê me got Mihemedê Şero jî mêrikî îş bi destî wî dihat di hikûmatê de xatirî wî hebû peyva wî pere dikir û got ew çû şahadetê xist ser bextê xwe telaqê xwe dîn û îmanê xwe a got vana tadê li vê mala dikin. Û bi waya bi zirarê wan dikir. Ê ê ê dewletê mala kalkê min ji gund derxistin, îja çûn Mele Mûs ji xwe re ava kirin xanî manî li wir hat. Milkê wan li wir ma. Milkê wan li wir ma ma milk ji wê çaxa pere nedikirin qîmetsiz bû guh nedanê. Guh nedanê ma heya îja anha îja anha îja dibê milk pere dike îna ê cahil mahilên ha îja rê dibê ma çima xel dixwe heya hewqasa. Rast e ma ku ê heq ê kê bise bira werê ma îja ji bo çi xelkê bixwe. Ê de layê min werê de kanî. Gerek Xwedê Teala qebûl neke tiştê heqiyê bavê ser rastiyê zaten. Xwedê Teala tabî mehkema wê dinya wî ya heye ji bo çi li vê dinya van însanan dixwe ev heye a. Ma îja însankî rola wî di dera de hebe gerek îja te'dê însanan bike milkê însana bixwe. Erê. Erê. Ê te'de ya layê min gava bi wan ba Wê li hev xistana werê bû eşîr dawesî bû. Îca hikûmat bû. Tiliya hikûmat bibire xwe jê nayê. Îca gava hûn çûn Kîmligê ev kî Ednan bi te re bû? Te got kî min re bû? Dawid min re bû. Dawid, Dawid hîn sax e. Xort bû. Dawid hîn sax e ne were? Dawid vaya ana li bis min hat ba me ya dana di telefonî min diket bê me tê me tê. Ê ji bo Kîmlig mîmlig ev însana kare şehadiyê bika. Soyadê wan çî Dawid ew Qiziltaş in ew jî. Qadiyo Qiziltaş e. Ew Dawid çî we yî? Tew dibê nayê bîra me bi te re hatime. Hella hella. Wallah Quran. Azib bû wê çaxa. Ê temam Ana bîya zilamê mezin. Wala te ava Xwedê ji te razî be. Rehma Xwedê li dê bavê te be. Neyse bi xêr em înşallah carê din em ê wa bi zelalî em ê.